Me destên xwe dirêj dikirin ji xezînên Xwedê temenekî dirêjtir bidizin. Êdî yekî ji wan çira vêxist, me sekinî. Ne ji ber tirsê ji ronahiyê, lê ji ber rêzgirtina ji rastiya ku li pêşiya me rabû. Me xezîne li paş xwe hiştin û em bi destên ku me digot vala ne meşiyan. Heta ku me dît tiştê ku me li pişt kilîtan dixwest li benda me bû ku em li nava xwe vegerin. Gava ku ronahî derket me temenên xwe di xezîneyê de winda nekirin. Lê me bîrewerî qezenc kir çimkî xemla temenê rastîn di sindoqan de nayê veşartin lê di dil de çêdibe û ji destpêkê ve me re dimeşe. Me xwe ji bo tiştê ku li benda me bû amade nedikir. Lê wî rêya ber bi me ve dizanî ji ya ku em pê dizanin zêdetir. Hinek peymanen em wan nagirin, ew bi xwe ne ku me dibînin di wê demê de ku ew hildibijêrin. Me dengê destpêkan li paş xwe hişt û dengê zengên dibistanan û me bi gihîştina dexl re derbas kir. Heta ku êvar ji me bêdengtir bû. Her tiştê ku me derbas kir di çavên me de mezin dibû. Tenê em bi rê re siviktir dibûn. Çimkî hin rê tune ne ku temam bibin. Tenê bi du gavê li kêleka hev. Hin alî kes rê nîşanê wan nade. Tenê hev rê ya rê nebûbe. Em napirsin em biçin ku derê heya ku em bi hev re dimeşin. Cihê tenê ku dişibe welat ew e ku tu lê yî û bîranînên ku du dil çêdikin ji temenê bi xwe dirêjtir dijîn. Tiştê ku me bi hev re çêkir roj wê nestînin lê ew ê bi xwe re bibin. Em peyvan ji xezîneyên Xwedê nadizin ku temenê xwe dirêj bikin. Em wan ji xwediyên wan re bihêlin. Lê em ronahiya ku wê ronî dikir didizin. Dûre em pê re pencereyek nû vedikin di cîhanek bê tunebûn de. Me destên xwe dirêj dikirin ku ji xezinên Xwedê temenekî dirêjtir bidizin. Êdî yekî ji wan çira vêxist me sekinî. Ne ji ber tirse ji ronahiyê, lê ji ber rêzgirtina ji rastiya ku li pêşiya me rabû. Me xezîne li paş xwe hiştin û em bi destên ku me digot vala ne meşiyan. Heta ku me dît tiştê ku me li pişt kilîtan dixwest bi benda me bû ku em li nava xwe vegerin. Gava ku ronahî derket me temenên xwe di xezîneyê de winda nekirin. Lê me bîrewerî qezenc kir çimkî xemla temenê rastîn di sindoqan de nayê veşartin. Lê di dil de çêdibe û ji destpêkê ve bi me re dimeşe. Me xwe ji bo tiştê ku li benda me bû amade nedikir. Lê wî rêya ber bi me ve dizanî ji ya ku em pê dizanin zêdetir. Hinek peymanên em wan nagirin, ew bi xwe ne ku me dibînin di wê demê de ku ew hildibijêrin. Me dengê destpêka li paş xwe hişt û dengê zengên dibistanan û me bi gihîştina daxil re derbas kir. Heta ku êvar ji me bêdengtir bû, her tiştê ku me derbas kir di çavên me de mezin dibû. Tenê em bi rê re siviktir dibûn, çimkî hin rê tune ne ku temam bibin. Tenê bi du gavên li kêleka hev, hin alî kes rê. Tenê ku dişibe welat ew e ku tu lê yî. Û bîranînên ku du dil çêdikin ji temenê bi xwe dirêjtir dijîn. Tiştê ku me bi hev re çêkir roj wê nestînin lê ew ê bi xwe re bibin. Em peyvan ji xezîneyên Xwedê nadizin ku temenê xwe dirêj bikin. Em wan ji xwediyên wan re bihêlin. Lê em ronahiya ku wê ronî dikir didizin. Dûvre em pê re pencereyek nû vedikin di cîhanek bi tunebûn de.